Biryar e roja sihê vê meha pêncan hilbijartinên şaredariyan li navçeyên di bin destê Rêveberiya Xweser de li Rojavayê Kurdistanê bi rêve biçin. Hilbijartin wê li her heft kantonên rêveberiyê çêbibin. Kobanê jî di nav de ye. Kobanê ku Rêveberiya Xweser navê wê kiriye Kantona Furatê, bi xwe Kantona Kobanê bû. Kobanê rakir kire Kantona Furatê, li wê derê jî yanî li Kobanê jî wê hilbijartin çêbibin. Daxwaza xelkê ji Rêveberiya Xweser ew e ku navê Kobanê vegerîne û weke berê bike Kantona Kobanê ne Kantona Furatê. Weke amadekariyekê ji bo wan hilbijartinan jî hinek partiyên siyasî hilbijartinên navxweyî yên taybet bi rêkxistinên xwe encam didin. Li navçeyên Rêveberiya Xweser a Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê di nav de jî Rojavayê Kurdistanê amadekarî ji bo hilbijartinên şaredariyan têne kirin. Di van rojan de hinek partiyên siyasî hilbijartinên navxweyî yên taybet bi rêxistinên xwe encam didin bi mebesta destnîşankirina berbijêrên xwe ji bo hilbijartinên giştî yên dawiya vê meha Gulanê ku bi serperiştiya Komîsyona Bilind a Hilbijartinan wê bi rê ve herin. Hevserokê Komîsyona Bilind a Hilbijartinan a Rêveberiya Xweser dibêje, hilbijartinên ku aniha partî û aliyên siyasî dikin nakevine çarçoveya hilbijartinên şaredariyan ku hêj dest pê nekiriye. هذه الانتخابات لا تكون النهائية أبدا. Hilbijartin îro ne yên dawî ne. Bi yek carê, dibe berbijêrên ku di van partiyan de bêhtir deng birine, di hilbijartinên dawî de yên ku komîsyon amade bike bi ser nekevin. Êdî ev hilbijartinên aniha tenê yên partiyan in. Tiştê ku duh û berî duh çêbûn tenê hilbijartinên amadekariyê bûn û taybet bi partiyan bûn. Lê tiştê girêdayî hilbijartinên dawiya vê mehê wê hilbijartinên giştî bin ji bo hemû xelkê Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi hemû pêkhate û neteweyên xwe û partiyên xwe. Hevserokê Komîsyona Bilind a Hilbijartinan nîşanê bi wê yekê dide ku ne merc e serkeftiyên hilbijartinên aniha di hilbijartinên giştî yên şaredariyan de jî serkeftî bin. حسب قانون المفوضية العليا للانتخابات. Li gorî yasayê Komîsyona Bilind a Hilbijartinan, hilbijartin azad in bi awayekî giştî. Lê kesên di van hilbijartinên aniha de bi ser ketine, Serkeftina wan tenê taybet e bi partiya ku ew berbijêr kirine. Dibe ku ew kes bi ser nekevin û dibe jî kesekî din ji wan dengên pêwîst bi dest nexe. Lewma em ji hemû gelên Bakur û Rojhilatê Sûriyê re zelal dikin ku ev hilbijartinên partiyan tenê yên amadekariyê ne. Ji bo wan berbijêrên serkeftî di van hilbijartinan de pêşkêşî komîsyonê bikin. Ev ne hilbijartinên komîsyonê ne, lê belê tenê yên partiyan in. Biryara sîhê vê meha Gulanê hilbijartinên şaredariyan li navçeyên Rêveberiya Xweser a Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê di nav de jî Rojavayê Kurdistanê bêne kirin. Aniha jî amadekarî ji wan hilbijartinên giştî re têne kirin ku Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê ENKSê ragihandiye ew beşdariyê di wan hilbijartinan de nake. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw. Alîgirên Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriyê li bajarê Amûdê xwepêşandanek li dar xistin. Xwepêşanderan daxwaza azadkirina girtiyên siyasî û çalakvan û rojnamevanên di zindanên Rêveberiya Xweser de kirin. Di wê çalakiyê de xwestin hunermend Nasir Caro jî were azadkirin. Ew bi xwe roja 21 Nîsanê ji aliyê Asayîşa Rêveberiya Xweser ve hatibû girtin û heta niha jî nehatiye berdan. Heyetê û alîgirên wê kesekî weke Nasir Caro dibe ku kes Nasir Caro nas nake. Nasir Caro di sala notî de li paytexta Be'sê diçû ber dergehê serokatiya rejîma Be'es û her wiha serokatiya wezîrên wê ji wê rojê de Nasir Caro mil bi mil bi hevalê xwe re dilsoz bû. Dilsoz bû û bi hestekî netewî alîkarî dikir. Îro mixabin em dibînin bi destê birayê me tê girtin, tê binçavkirin û her wiha gelek kiryarên çewt û xerab Derbarî miletê me yî sivî de dibe. Em bêjin, revandina zarokan ji dibistana û ji himêza dayîkan. Eskerê. Leşkeriya neçar, leşkeriya li neçar li ber deverên Tebgada û Dêrezorê û Reqayê de mixabin keç û xortê me têne kuştin.